Rejima İranê neh welatiyên Belûç bîdar vekirin. Pêka dawî raporên belavbûyî rejima İranê li heyama çar rojan de nehgirtiyên Belûç li girtîgehên Swêdê bîdar vekirîne û pêka çavkaniyên Belûçan li Halekê de ji sedî penca hişîmeta İranê li xwê digire. Zêdetirîn pîşka bîdar vekirînan heye û pêka belgeyên re kiravên mafê mirovî. Piraniya welatiyên Belûç ku têne bîdar vekirin, bê peregîştîna dadperveran bî dosyên wan û îtirafkirînên li jêr îşkenceyan û bêparbûn jî mafê hebûna parêzer têne bîdar vekirin. Kempeyna çilakvanên Belûç, navê wan neh bîdar vekiriyan vîha belavkiriye. Amir Perekî û Elyas Şîrozade li girtîgeha rejîmê li bajarê Zahîdanê, Emîr Husên Himmetî li girtîgeha rejîmê li bajarê Çîrofê, Ebdulsemet Salarzehî û Ebdulhemîd Berahûyî li girtîgeha rejîmê li bajarê Bircendê, Riza Saranî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kaşmerê, Pervîz Yusufzehî li girtîgeha rejîmê li bajarê Gunabadê, Nedîm Eşrefzade û Ebdulkadir Sergulzayî li girtîgeha rejîmê li bajarê Isfahanê de hatîne bîdarvekî.